Piştî heft heyvên xweragiriya Çiyayê Şingal û rikmaniya xelkê di nav de, Çiyayê Şingal ew ê giyanê dorên 10,000 kesan wekî paporekê di nav deryayekê de ji pêla DAIŞ'ê rizgar kirî. Nûke fermandên pêşmergeyî dibêjin bi êkcarî çi metirsî li ser nemaye. Bêşik nûke Çiyayê Şingalê bi dirêjetiya çend kîlometre sedê milyon ya parastiye. Çimke li Şingalê her çar rexê Şingalê bi rexê Sinûnê ve, bi rexê Mifreqa Herdan ve, dîsa bêjin rexê menteqa Rojavayê ve, dîsa ev cihê nûke li Şingalê bi xwe bi çendîn kîlometre li bin çiyayê Şingalê hêzên pêşmerge û hêzên wekû dibêjin cengawerê yê Êzidiya bi xwe li çend ciha lê ne. Zehmetiyên vî xelkî hêdî hêdî sivik dibin. Walla xwarin û vexwarin baş e hemdilê yanî hikûmeta Kurdistanê dezgehê xêrxwazî yanî bi hemû alî ava tên. Belê jin û zarokan hêşta pêdivî bi harîkariyan e. Lan zehmet e li vê derê sar e zarok dihûrên û pîrek zehmetê dibînên. Boçî? Ne gaz e û ne gaz gelik nemaya gaza me zehmet e. Şingal her çend di çarçovê deverên maddê 140 de bû û diviya hikûmeta merkezî giringiyê pê bidet, lê nûke Şingal û Şingalî û derbederên çiyayê Şingalê timam mayne bi hîviya hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Wekî qaymeqamê Şingal jî dibêjîtin, harîkariyên bo vî xelkî tên ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve dihêne dabînkirin. Niha îro cewab dayne me ku ew çadir ji wan re bên û weke min got çete gaz jî gaz jî ê wê bi sera hikûmî ew jî kargehê vebê û ev gaz jî yanî niha me gote 37,000 û dezgehê xêrxwazê Barzanî jî ew jikê yanî tiştê heke bi me çêbû înşallah texsîriyê nakin û dê ji wan re ê nîzîk. Nûke şeş ta 7000 kesan di bin xîvetan de di nav kemp û gundên dikevine nav Çiyayê Şingal de dijîn. Ew ên ji Çiyayê Şingalê xwe ragirtir ew xelk bû yê çiyayî de mayî. Ew hêşta li vî çiyayî jiyanê dikin. Di demekî de palpiştiya wan tenê ser harîkariyan e. Lewra ew ên zehmeta here giran dikêşin zarok û jin in. Yûsif Ehmed Rûdaw, Çiyayê Şingalê.